Bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş. Temaşevanên hêja em vê heftiyê hatine Batmanê. Em ê ji xelkê Batmanê bipirsin ka derheqê peymana ku di navbera Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk û her wiha Hikûmeta Demkî ya Şamê de hatiye ragihandin û li gel vê peymanê jî pêvajoya entegrasyonê ku bi taybetî li bajarê Hesekê, li Qamişlo, li Kobanê hatiye destpêkirin çawa dinirxînin? Weke ku hûn zanin li çar aliyê Kurdistanê li tevahî dinyayê gelê Kurd rabû ser piya û di encama berxwedana gelê Kurd de ev peyman hate îmzekirin. Her wiha hat eşkerekirin ku kesê ku mudaxileyî vê vê mesela li Sûriyê kiriye û pêşengtiyê ji vê peymanê re kiriye Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Rewşa Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan jî weke ku hûn tên zanîn li benda bicîanîna mafê hêviyê û azadiya xwe ye. Em ê van mijarê girîng ji welatiyan, ji xelkê bipirsin ka çi difikirin. Bernama me dest pê dike. Rojava Kurda wek xeta sor lê renî û xwedî lê derket. Nehişt bikeve. Hûn mesela Rojava çawa dibînin? Ê bi xwedî Rojava em dixwazî însanekî serferez bin. Însanekî welatparêz, însanekî me ye zaten hûn zanin pê hesiya zaten Diyarbakirê yanî Amedê bijî dorêsî 25 heb tir gidam atik her erzaq re yanî ji re şandin dewletê nehişt. Yanî basxin danî ser ato çi amaca wê em wê jî nizanî. Yani ew jî însanê me ne. Ew jî kurmancê me ne, ew jî kurd in, em jî kurdî. Yani Türkiye jî genel niqte yanî bû her dem yanî kurd in yanî. Ato daha yanî feqet bazî hinekî însanê me hene kanî bozixa. Kan bozixa yani tu bikî nekî we yanî qisqaşmîş kirin bêle. Min ci sêde vê bayer kur vê jî Yanî îleh yanî wê amaca însana dixwazin kurdaş rakin. Feqet nikarin kurda hêdî. Ne mumkun be nikarin kurda rakin. Nikaribûn kurda ji rojava rakin? Nikarin. Ji wa zêde hêdî nikarin. Duşmin nikare rake. Çimkî tûmê dinyayê kurd e îro. Yanî ji te re çi bêjim te herî bajarê Stenbolê aynî ye, Îzmîrê aynî ye, te herî Anqerê aynî ye, te herî ya û te herî kîja Tirkiyanê, te herî kîja bajarî Kurmanc tê de ne. Her derê dinyayê belav bûne. Yanî her derê dinyayê belav bûne maşallah tevî serbilind in. Tevî serbilind in jî. Xwedê Teala wa zêde bike. Li gorî we Rojava ji bo we cihê serbilindayiyê ye? Wala înşallah. Yanî yê bilindayî înşallah wê serferaz bibin. Ev peymana ku hat îmzekirin çawa ye li gorî we? Ê wellahî fermana destê wî de dişmin de. Yanî hevkirin înşallah wê çizimik bikeftê. Em dixwazî bikeftê. Yanî çizimekî em dixwazî bikeve yanî. Yanî gu koro te çi gu min di çavê ronahî dibin. Em dixwazî bariçikî çêbe yanî. Ev însanê me yanî bindest in yanî. Yanî ew însanekî çû keziyê wê jê kirin yanî yaxişmişê însan nabe. Gelekî ew şexs jî bê cezaya xwe yanî. Ew şexs gereke bê cezaya xwe yanî. Ne mumkun yanî gereke bê cezaya xwe. Ama îro ew li wî rexiye em vî rexîne. Destê me jê nagire. Miteqa vê hinekî Dest bavêjne yanî. Baya îyî kutî yanî ki dest bavêjne yanî. Destê we ji rojava nabe. Nabe. Hiç bî zeman jî destê me jê nabe. Ew jî kurmanc in, em jî kurmanc î. Ha li wir de jî xirab hene, baş jî hene. Li Tirkiyeyê de jî baş hene, xirab hene. Tu çi bixwazî her dinyayê de hene yanî. Em dixwazî yanî barişik yanî. Em dixwazî surekî em barişê dixwazî. Surekî em însanatî dixwazî, seferatî dixwazî. Ama hinekî bozik hene naxwazin. Tu bê surekî kurd tun in. Ne mumkun e ya çawa kurd tun in. Îro mesela deh karkê min çûne Çeneqele de. Yek Çeneqele şehîd ketiye, yek jê vê ev çi ye navê wê? Vê Doğu Beyazê çi jê dibêjin ew 1500 kişî însan şehîd ket. Asker. Karkê min li wir. Qersê. Erê Qersê pardon. Qersê li wir ew li wir şehîd ket. Yanî ez zarok min hatibû dinyayê bavê min got bavê min hatiye piyê wî mermî li wir ketibû çû de derket. Dema derket ku ewî jî rehmet kir. Yanî ew dibêje Çeneqele me ava kiriye, ew dibêje me qerdêşim Kurdî, Çerkezî, Erebî, Zazakî tev bîlîqten hev rex hev yanî vê ev şihe meşiyana tevê dewletê ve tevê Tirkî, Erebî, Gawirî, Zamî her însan yanî vî şeklî hev re micadele kirine heta ku ev micadele dewlet qazançîne bîne Tirkiye. Ama. Îro hinekî nava me de bozixe tu bikî nekî dibê Kurd tune. Kurd pêre dir pêre dir. Yanî tu bikî nekî yanî jê ya xwe nawna xwarê yane ew şe xwe nawna xwarê em jî şe xwe nawî xwarê. Xwedê Teala barişekî çözümekî bêxtê me teva. Zor spas. Zor spas. Tüm teşekkür ederim. Ser çav. Rojava ji bo we çi îfade dike? Rojavayê Kurdistanê ji bo we hat çi manê? We dît çi? Em tev kurmanc in, em tev berdikevin. Em tev eynî ne. Îro li serê wan e sibê serê me ye. Hîç firq tune ye. Hîç tune yani hîç nebeylîye. Belkî sibê rojek were pêşiya me rojek hate îro pêşiya me rojek were pêşiya me jî hîç nebeylîye. Em tev Kurd in. A ji bo ku ne pêşiya me çi lazim e, çi hewce ye ji bo Kurdan? Lazim e em Kurd em tem bivêjin va em hene. Em Kurd in. Em tev bivêjin va em hene. Em tev bibin yek. Feyda me bira ji hev re hebe. Bira vê zulmê were qedandin bira tiştek nemîne. Em vî dixwazin. Em tev yanî em tev birayê hev in. Em jî Tirk in, Kurd in, em tev birayê hev in. Ama bira ev tişt nemîne. Keşke çê nebiya. Bira heqê me were nasîn. Heqê Kurda were nasîn. Ê ka heq îşte heq. Em ê bêjin çi? Keşke çê bibiya. Ama bi delalî çê bibiya, xweşî çê bibiya, bi barişê, bi xweşiyê zehf baş bû. Ama de ka wisa em ê bêjin çi? Zor spas. Sax bî. Niha mesela Rojava tu zanî di gundema me de bû, di rojeva me de bû. Digotin em ê Rojava têk bibin lê Rojava wa anlaşmayek çêbû, peymanek çêbû. Hûn çawa dibînin mesela Rojavayê? Wala em Rojava çawa dibînin yanî vega her Rojava zulm çêdibe. Qetil çêdibe. Yanî bariş baş e. He, bariş baş e. İnşallah ji bo me xeyrî bibe çi bêjin. Wisa. Yanî Kurd bi ser ketin tu dibêjî Kurd têk neçûn. Yanî gotin em ê Kurda parçe parçe bikin lê Kurd berxwedana wan yekîtiya wan çêbû. Aynen. Yanî li berxwedan hesabê neke hev dî nehat. Hesabên heneka li hev nehat. Hûn Rojava çawa dibînin? Em Rojava baş dibînin abi ama tiştê ku kirin ne baş bû. Mesela gerîla Amara bû wî ser serbaniya avêtin. Em vî qinamê dikin yanî ev Terbiyesizî kirin. Yani ez qinamiş dikim zanî abi. Yani dilê min roj şewit e. Yani ji te re wisa bêjim ha. Plana wan neçû serî, berxwedana Kurda bi ser ket yan Kurd bi ser ketin? Erê rast e wala kurmancê me ser ketin yani pes nekirin. Yani hê jî tê de ne. Ez li vê dirê jî silav dikim abê xwe re Armanc Sîmko. Abim selamlar olsun. Tamam Maliya. Oğur beş vera. Seçem. Son du berxwedana Kurda bi ser ket neket. Sond û berxwedana Kurda ser ket û em zaf keyfxweş bûn Kurd bûn yek. Ev yekbûna Kurda em pê zaf serbilind in. Û înşallah wê dewam jî bike Kurd ser ketine bila kes nebe Kurd ser neketine. Berxwedan hempe li qarşê va zalima çêbû xort û Kurdê xort û keçê Bakur û Başûr û Rojava li ve li wê jî piştgiriya Rojavayê kirin ser ketin. Wê ser jî kevin. Em gelkî ji Kurda re sipas dikin. Em bejna xwe li ber Kurda ditewînin. Piştgiriya hev kirin, pişta hev girtin ji dinyayê de ji me re bes e. Dinyayê de me ev dixwest. Me ev dixwest û serokê Kurda jî ez ji wan re bang dikim ji vir pê de bila biya hev bikin, xiyanetê bi hev nekin, piştgiriya hev bikin. Deqe ni Kurd serkevin, Kurd gune ne, dinya hemî neyarê Kurda ye. Kurd miletkî qedîm e. Adem û vir de Kurd cê xwe de ne. Dîroka Kurda zaf e û Kurd dîroka xwe de serketî ne. Ti carî kesî nekarî Kurda ji cê wan dêxe çiqa qetil'am çêbûn dinya hatibe ser Kurda, Kurda cê xwe bernedaye, di cê xwe de ne, dîroka xwe de ne, dîroka xwe de ne. Em em dixwazin heta dinya hebe xûn daşê me de hebe em ê piştgiriya hev û di bikin. Dixwazim vê jî bipirsim. Kerem kir. Niha peymana ku. Di navbera Şam û Rojavayê Kurdistanê de çêbû, di encama berxwedana Kurdan de bû an jî? Welle di encama berxwedana Kurdan de bû. Ew encama Kurdan çêneba Kurd tê diçûn. Em ê bi rastî bêjin. Encamê de ew encam çêbû, înşallah encamê xweştir jî çêbibin a du jî. Birêz Ocalan mudaxileyê vê meseleyê kiriye û rol û rista Birêz Ocalan çawa dibîne? Welle ew cenabane Ocalan serokê me ye Xwedê ji me re Qaîm bike serokê Kurdistanê ye. Ev tişta di dinyayê de çêbûye em halê me ser nigê xwe girtî serok serda bi xêra serok Ocalan e û duh jî waliyê Hesekê hilbijartin yekî. Kêfxweşiyê çawa kêfxweşiyeke çawa da we? Welle kêfxweşiyeke wisa li mala xwe me wextî dîlan kiribû. Walîkî ji nava Qamişlo bibe waliyê Hesekê. Yanî keyfxweşî serbilindî mezin bû. Û tişkî tu dikarî bipirsî em ê cewaba te Zor spas. Zor spas. Lê Rojava wek rûmeta gelê Kurd îdî hatiye sembolîzekirin û li dinyayê tên zanîn. Planên ku ser Rojava hatin kirin bi ser ketin li gorî te? Bi rastî dinya de ti tişt li gorî dilê însanan çênabe. Ew ji xwe re ew bêguman li ser me temam e wisa ye. Lê belê hinek rastiyê xwe jî hene di vir de. Li gorî dewletê serketî la erê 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 ê egomanya dest ew dikin û lazim e ji wan re hinek çereze bin. Zanî? Îro tu li mala xwe jî rûdinê êvarê çereza dixwî. Evanê ku sîstemê û hatiye rûniştandin yanî tenê ne ser Kurda. Yanî di vir de Ereb jî hene, di vir de Ecem jî hene, di vir de belkî Tirk jî kî hene mesela îro li Çînê. Tabî evana ji wan re çerez in. Yanî xwe pê miletê xwe dixapînin ji bona ku li ser daweya xwe ne axivin ê ka bi lêdanê, ka bi şer, ka bi berî hevdanê ev ya jî aslında pir qolay e. Çawa qolay e? Tedî em hinek filîmê Şaban jî karin di vir de jê ew bikin. Ew kê axa. Sîstemê axatiyê ne wisa. Sîstemê dewleta jî eynî ew sîstem e. Tenê ne ser Kurda. Lê belê yê ku divê divê asrê mezin de zerar dîtiye bel gelekî jî Kurd in. E ca çar perçe em dibêjin aslında ne çar perçe ye Kurd. Kurd ne çar perçe ye. Ka îro here qeza. Belê, lazim e em bibin yek. Ev ji xwe ev ya ev ya ya rastî ye. Ya dinê Kurd ne çar perçe ne. Kurd Qazaxistanê ne, li Ozbekistanê ne. Kirine aslında hezar perçe. Lê Rojava dixwazim bipirsim bêtir. Rojava ji bo we çi îfade kir di vê demê de? Rojava, Rojava, Batman çi be Rojava jî ew e. Muhabat çi be Rojava jî ew e. Qamişlo çi be Erbîl jî ew e. Amedê çi be? Duhok jî ew e. Yani van tişta ji xwe gere me pê nede xeber dan. Tu Kurd î, bes tu Kurd î temam. Gava tu Kurd bî qediye ye. Baş e, îcar anlaşma, peymana ku çêbû di navbera hikûmeta demkî ya Şamê û Rojava de ev peyman li gorî we çawa ye? Vêga bi rastî li ser xwe xeber didim. Di rastî min wî nexwend. Çiqa rast Heya te ji peymanê heye? Heya min kî jê heye lê tev aslında ez ne bawerim ku derxistim min holê. Em em tev Peyder pey çêdibe. Erê. Ê nexweşiyê wî jî hene, xweşiyê wî jî hene. Lê belê xweşiyê wî daha zêdetir in. O zaman bi destê HTŞ'ê hat kirin li dijî Kurda sor kirin. HTŞ'ê kî xweyî kir? HTŞ'ê kî xweyî kir? Ev deh sala kampê HTŞ'ê li kur in? Em tevî nizanin. HTŞ perê min hatiye xweyî kirin. Çûye birayê min dikuje. Ez ê li vir xwîn bidim, wê xwîna me re bigihîje we. Em van tişta em gere zane bin jê re. Ha îro xel newêre xeber de. Xel nika newêre tirse. Ez natirsim. HTŞ perê me hatiye xweyî kirin çe jin û qîzê me diravîne. Em van tişta ji bîr nekin gerek. Gere mêrê Kurd vî tiştî bi tarîxê ji bîr neke ji zarê xwe re bêje, ji zarê xwe re bêje heta paşê. Mêr û jinên Kurd tev. Tev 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 tevî dibêjim. Ji min re ferq nake. Temaşevanên hêja em vê heftê jî gihîştin dawiya bernameya xwe. Me vê hefteyê li bajarê Batmanê me peymana li Rojava ku hatiye îmzekirin pirsî. Her wiha di encama berxwedana gelê Kurd de yekîtiya ku derket holê, parastina destkeftiyên li Rojava, kî di vê peymanê de bi rol û rista xwe rabûye me pirs kir. Ji xwe we di pirs û bersivê me de jî pir bi eşkereyî dît. Kurd dibêjin em ê heta hetayê dev ji Rojava bernedin. Em vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din her tiştî.